Mamosta û xwendekarên li bajarê Dirbêsiyê diyar kirin ku zimanê Kurdî hebûna wan e her wiha piştrast kirin ku ew biryara neqebûlkirina zimanê Kurdî red dikin. Yanî hebûna me yî. Îro ro dema ku em dibê em zimanê kurdî diaxive, em xwe ke wek mirov didin ser rûyê dinyayê no em mewcûd in, em henin. Lê wek ke hikûmeta Sûrî qebûl nake. Yanî hikûmeta Sûrî tenê bi zimanê xwe yê erebî tenê fêr dike, tenê xwe îtîraf dike. Ama ke wek zimanê dinê, ke wek neteweyê dinê tenê qebûl nake. Dibê em dewlet yanî îro ro dema me wiqase şehîd danî, Ji bo ku di rojê de du weriz tenê bê qedimandin, du hisse tenê were danîn nabe. Ana wek hikûmeta Sûrî, hikûmeta Sûrî ew dixwaze tenê pîvan yanî qewanînê xwe deynin. Çimku qewanîn danîn em hûnê gor me bimeşin lê ne em û ne milet û ne xwendekarê me wan qanûnê wan razî nabin û em nakin. Ya duyemîn em ê her tim çalakî pê hevdû heta zimanê me wek tê zanîn. Hikûmeta demkî ya Sûrî niha dixwaze du wêne bijî, ji xwe ve ya jî em qet qebûl nakin. Ji bo vê yekê me her tim li ser piya bin, me her tim çalakiya çêkin ji bo zimanê me têkeve destûra Sûrî fermî zimanê Kurdî bê erêkirin. Em em dîmokrasiyê ji hemû gelê re dixwazin. Em her tim pir al, pir reng qebûl dikin di nav xwe de. Fe divê gi ew jî wilo bin. Êwan her tim yek al û yek reng qebûl dikin. Feveya nayê qebûlkirin. Yanî hikûmetê dê ji me re dibêjin li vê zimanê erebî ji te re ferz bikin, ev tiştî qet qebûl nakin. Ji bo xwîna şehîdên me mabin ez zimanê xwe pêş dibixim. Tehdayê gelek li me tê, yanî ba ev 10 salên me em dixwînin zimanê kurdî, yanî em nikarin dev jê bigerin her zimanê erebî. Wê tehdê gelek li me tê. Ev qerar gelek tehde li me dike, yanî em naxwazin zimanê me bin bikin. Ji bo vê berê gelek.